Agerek bihêz bi daristanên navenda bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ket û ziyaneke mezin gihîşte darên Merxan. Li gor dîdavanekê ji bûyerê re ji arkera ragihand ku duh bi şevê derdora demijmêrê heştê êvarê, agerek bihêz bi darên taxa Mehmûdiyê ji aliyê bazara Paz veket, herwiha li cihekî din li ser rêya gundê Endarê li nêzîkî goristana Kersanê ku bi daristanên Kersanê tên askirin ket. Wî dîdavanî ku nexwast navê wî were eşkerekirin tekez kir ku di destpêkê de agir li darên Kersanê ketibû. Piştre li darên Mehmûdiyê agir hate vêxistin û tevî derbasbûna çend demijmêran agir vêketîbû û aliyên berpirs tu liv û tevger ji bo vemrandinê nekirin. Ji aliyê xwe ve jê dereke agahdar îro ragihand ku agir derdora heşt demijmêran vêketîbû û ziyaneke mezin gihîşte darên Merxan yên navenda bajarê Efrînê û tevî xemsariya aliyên berpirs tanha tu lêkolîn û vekolîn derbarê wê yekê de nehatine vekirin. Ji destpêka derbasbûna grûpên çekdar ji nava Efrînê û bi sed hezaran ji darên Merxan û Zeytûnan û darên çiyayî yên navenda bajêr û gundên wê hatine şewtandin û li gor welatiyên Efrînê ku ew dar têne şewtandin da ku karibin bibirin û ji xwe re bifrûşin. Beriya niha navenda Idlibê ya ragihandinê raportek belav kiribû. Tê de welatiyên Ereb yên Idlibê danpêdan bi wê yekê dikin ku daran ji Efrînê ji wan re dibirin û ew jî li Idlibê difrûşin. Darên navenda bajarê Efrînê li ser sê beşan e. Beşa herî mezin ji taxa Zêdiyê ta Mehmûdiyê ta digihîna gundê Tiltawîlê li xwe digire. Beşa duyem li bakurê Efrînê ne li cem çema Efrînê. Ew jî li ser rêya gundê Endarê ne. Ku nehêniya ciwaniya bajarê Efrînê di wan daran de bû û îro li pêş çavên rêxistinên parastina jîngeh têne şewtandin bê ku sînorek ji tawanbaran re were dayîn.